Belê temaşevanê hêja û delal ev dem û demê û hemî de xweş û demê we xweşî bin dîsa ji bernama taybet ser ekranê Laliş TV em bêjin dem baş. Îro bernama me bernamek taybet e em ê hewl bidin ga em gotûbêj pevre bikin bernama me ser Komîta Jinê Êzîdîn li Almanya di mêvanê me hazirin ji komîtê yek jê xwîşka Xensa û Tac û ya dijî kê xwîşka Ebîr Elî em ê hewl bidin ku em karibin hinekî temaşevanê Lalişî TV jî agahdarî bikin ser kar û xebata jinê Êzîdî. Pêş em bêjin hûn bi xêr hatin bernama taybet ser ekranê Laliş TV. Gelek spas Ibrahim. Xwîşka Xemse bixwazin ji te dest pê bikin. Komîta Jinî Êzîdiya ku salê ava bû? Ibrahim ez karim bûya wey bêjim yanî bêm em wekî Komîsyona Jinên Êzîdî li Almanya ku eynî wext jî kar û xebatê xwe girêdayî şêwirmendiya Êzîdiya li Almanya dê meşandin û girêdayî jî eynî wext jî di nava her malekî Êzîdî de endamê me hene yanî ê ku girêdayî vê komîsyonê. Ev komîsyon bi rastî jî Paşê ku Santrarat di sala 2017 de hat avakirin di meha yekê de me jî wekî hem jinên ku di nava Santraratê de cihê xwe digirtin hem jî yê ku bi wan re kar û xebat dikirin yanî me pêwist dî ku em ew wekî komîsyonekê bi navê jina Êzîdî em bidin avakirin. Ev jî di dîsa meha biharê de 2017 hatiye ewkirinê. Yanî niha bêtir em kar û xebatê xwe li ser ew ê bi santrarat girêdayî santraratê em didin meşandin. Lê bi rastî jî ez karim bêjim yanî gelo ji bona çi me pêwistî ku em kar û xebatê xwe bi navê jinê bidin meşandin. Ji ber ku em bêjin bi salaya em di nava malê Êzîdiya de kar û xebatê dikin Û eynî wext jî em bêjin em karê xwe wekî jin em di nava malê Êzidîya didin meşandin û kirê bi santraratê de. Lê em ew em zanin ku jina nîvê civakê bêtir jin in û wexta ku dîsa barê herî giran jî li ser mala li ser milê jinê ya ku me karibê jinê pêş bixê û jin xwe pêş bixê û jin karê xwe bi rêxistin bikê Barê barê civakê siviktir dibe. Ji bona wê ji me pêwîstî ku em karekî wisa bêtir bi navê jinê û bi navê komîsyona jinê em bidin meşandin. Belê û di ji çend kesa pêk tên û ji ku herêmê Êzîdiyê di nav we de hene? Bi rastî jî pirsek gelekî balkêş e ji ber ku em dibêjin hêdî em gerek kar û xebatkî bûya wayî bidin meşandin ku berî her tiştî tiştê herî girîng di nava me de êzdatî ya. Ji bo wê jî em bên niha di nava me de hem êzîdiyê Efrînê hene yan êzîdiyê Sûriyê hene, êzîdiyê Iraqê hene, êzîdiyê Sovyeta berê hene û êzîdiyê Tirkiyê hene. Nava komîsyonê bi xwe de jî yanî tev ew jî em nêzîkiya 20 kesa vî karî didin meşandin. Ji wan 20 kesa jî niha çar jê hatine hilbijartin di nava şêwirmendiya Êzîdiya de li Almanya ya Santraratê de û biya wayî jî min karê xwe kar û xebata xwe min didin meşandin. Belê şaxê we ji derveyî Almanya li Iraqê, li Efrînê, li Sovyeta berê hene yanî bes hûn Almanya tenê ne? Niha di halê hazir de niha em karin bêjin em hîn kar û xebatê xwe yanî bi navê Komîsyona Jinê hîn em wekî zaroka ku nû bi ser pêyika kevê em wî bi awayî karê xwe didin meşandin. Ji bona wê jî yanî têkiliyê me hene bêguman têkiliyê me Bi Fransa re hena, bi ê Sovyetê re hena, Êzidiyê Sovyet yanî ê li wê dê kar û xebatê din meşandin. Wekî ku min got jî yanî di nava komîsyonê de ji her perçeyî cihê xwe digirin. Eynî wext jî têkilî jî hena yanî ew têkiliyê me jî hena. Lê belê hîn wekî ku em bêjin em karibin li her deverê em cihê xwe bigirin û em karibin bersiva Pirsgirêkê xwe teva bidin, hîn em piçikî yanî hîn di wî warî de em xebata xwe didin meşandin. Belê kok û jinê Êzîdî hinekî ji aliyê kombûna we ve. Astengayî ji wir derkevin ji ber diwerim her yek ku ji wir li bajar kiya û gotî jin bi rastî karê wê hinekî di malê jî kê lazim bê bi aliyê zaroka ve û aliyê malê ve astengayî we ji bo na civînê we carna ji wir derkevin. Bêguman ew pirsgirêk yanî pêşiya me de derkevin ji ber ku hem ev kesên ku yanî di nava vî kar û xebatî de cihê xwe digirin hem dayîk in gelek jî gelek jî jî yanî kar dikin dişixulin ne tenê şixulê malê karê ji derva jî dikin û eynî wext jî em bêjin ji ber ku ewa coğrafîk yanî em dûrî hev in jî her yekî li bajarekî hîn ji me Yanî 300 kîlometre heta hatina ma vê derê jî em her yekî ji deverkê hatine her kê 300 kîlometre. Lê belê ez ez dikarim vê bêjim yanî wexta ku ji bo ola xwe ji bo erf erkê xwe erkê xwe yê êzdatiyê û ji bo erf û edetê xwe ku em karibin em bigihîjin û ji bo bi berî her tiştê dibêjim ji bo ku em dengê jina êzidî bigihîjin dinyayê Em bawer kim ti rê ji bo me ne dûr in û em misa yanî em misayît in yan jî em amade ne ku em karê xwe vî awayî bidin meşandin. Belê spas em ê bin cem xwişka Ebîr. Em bêjin tu jî bi xêr hatî bernama taybet. Spas, xêra Xwedê li we be. Em xwazin zanibin daxwaz û armancê vê komîsyonê çi ne ji Jinê Êzîdî we gotî li nava Ewropa û ê dervey Ewropa daxwazî we çi ne? Pirseke xweş e. Yanî ez dibêjim miletê me jî hîn fêr nebûye ku em rêxistina fermî çêkin û ev jî yek daxwazê me bû yanî em karibin jina hên pêş dixînin. Wek Her kes zane yanî Xwedê sîfata afirandinê daye jinê. Belê. Û jin jî gula civakê ye. Wextê me ra jina bigihînê me ra nefşek nû ava dike. Nefşek li ser lingê xwe bisekine, nefşekî karibe li ola xwe xwedî derkeve û karibe ola xwe û û kesayeta xwe bigihîne tevayê cîhanê. Me xwest em bi riya vê komîsyonê jina fêrî hên feretir fêrî ola xwe bikin. Hên feretir em bidin wan hemû cîhanê naskirin. Ji ber ku hewekî em zanin jî ev komkujiya Êzdiyan li ser Êzdiyan çêbûn. Yanî li gor hat fehmkirin hûn jinê Êzidî xwazin bidin xweyakirin çawa heqê zilamê Êzidî di nav civaka wî de heye gerek heqê jinê jî bi wî rengî hebê. Gerek dîtin û nerînê wê jî kê çawa ji heqê zilama ge dîtin û nerînê xwe di malê de yanî derveyî malê yanî Astengayîn bên pêşiya miletê Êzîdî çawa zilam karê meselen civîna çêkê û yekîtiya çêkê wejnê Êzîdî jî yan dît ka ûn jî karin bi vî rengî vê komîsyonê çêkin û halo karibin di nava miletê xwe de gotî civîna çêkin û gotûbêja bikin. Erê, gotina te cuda ye. Yanî wek min gotî wextê ku me re fêrî karê fermî bibe, me re kare bêtir jiyana xwe bi rengekî xweşiktir bi rê ve bibe. Belê. Û. Yanî wek tu çawa ûn bînin zilam meselen di nava civaka êzîdî de gotî yekîtiya çêkê û civîna çêkê xwe bi xelkê derdorê Dê qebûlkirin armanca we ew e ku hûn jin jî bi vî rengî bin, bi vî awayî bin yan armanc nî we yî deha na? Di ola êzidî de cudabûn navbera jin û mêrê de tune ye. Û di pir û qewlê me jî yanî wek min gotî cudabûn navbera jin û mêra de tune ye. Û em jî dixwazin hên vê tiştî bêtir derxin civaka ewropî, civaka Heta li aliyê Rojhilata Navîn jî yanî ji bo zanibin yanî jina êzdî xwe nedidê paş. Yanî. Yanî dixwazin bi demê re bin. Çawa meselen berî niha gelek astengayî hebûn bi rastî jî kê li Rojhilat jî li Rojava jî li Bakur jî kê gelek astengayî ji. Jinê ra derketin ne bes jinê Êzîdî tenê hemî jinê li wê bêjin Rojhilata Navîn wek hûn hatin vê derê Ewropa mesela wedî welatkî pêşketî hûn bînin rola jinê mesela vî welatî gelek gelek zêde ye û hewl da hûn jî bi wî rengî rola xwe di nava civaka xwe bidin diyar kirin. Erê rast e. Wek em niha di roja îro de dibînin xwendevanê me pir bûne. Taybet jin yanî. Belê. Êdî gihane pir ciha li unîversîte xwendine, pir tişt bi ser xistine, em bêjin parêzgeh jê çêbûne, tuxtor jê çêbûne. Ev jî gişt wek dikeve bi alî êzidiyê ve alîkî pozîtîf. Belê. Girêdan û têkilî we bi jinê êzidî derveyî Elmanya re gotî çawa ne? Hene yan tune ne yan çawa ne? Ev wek xwiştika Xensa got jî têkilî her hene. Yanî lê li gor tiştê ku li welat çêdibin gel Iraqê gel Sûriyê hinkî em pirsgirêk hene yanî. Em tengayê dikişînin ber ku em nikarin bi serbestî ew bi azadî alî wan bikin. Lê têkelî hene em hal û em zanin çi li wir çêdibe û rewşek nexweş de dijîn. Êzidî me Efrînê têkiliya we wan heye? Erê Êzidî Efrînê têkiliyê me we baş hene yanî ew jî mixabin di va demê dihane de gelekî tengasiyê dikişînin. Belê. Yanî ne tenê ji alê ekonomîk jê jî ji alê ola xwe jî nikarin dibêjin mesela mala Êzidiya li Efrînê heye li Cizîrê jî heye lê ew têkiliyê min wan re baş hene lê bi rastî jî halekî rewşek ne xweş de dijî. Yanî daxwazê wan ji we ji ber ku defret û îmkanê Komîsyona Jinê Êzidî li derveyî welat bêjinê yanî li Ewropa bêjinê bêhtir hene daxwazê wan ji we hene ge meselen hûn dengê wan bigihînin derkê yanî aliyê madî arî wan bikin yan te'de we gotî nefsî jî li wan tê ji aliyê We gotî terorîst e va daxwazê wan ji we hene ku hûn tişkî bikin yan meş nabikin yanî semînar nabidin yanî têkiliyê xwe bi jinê Ewropî re çêkin û hûn karin tişkî ji wan re bikin. Erê ev tiştkî sedîsed em dikin jî yanî wek me gotî nûke têkeliyê me bi hev re hene. Em zemînaran çêdikin û gelek wan zemînaran jî kesên Di rêxistinê di Ewropî jî tev li me hazir dibin. Va hevdê mehê bi navê Komela Hevgirtina Êzidî ya li Almanya li alî Andernachê em ê rûniştinekî çê dikin ji bo jina û wek min gotî jî pir kesên ji alî rêxistinê Almanî taybet hene û hefteya berî wê jî li Mala Êzidî ya li Hêsinê bi Bi rêvebiriya xwişka Xemse wan jî rûniştinek ji me çêkir. Em dixwazin dengê xwe bigihîn miletê Ewropî û miletê Ewropî zanibe êşa me, derdê me çi ye. Û wextê ku alîkarî gerek be em qisûr nakin û berî niha jî gelek alîkarî çûne welêt. Belê gelek spas. Em ê dîs bên ba xwişka Xemse. Xwişka Xemse heta niha 2017 ve ev Komîsyona Jinê Êzîdî li Almanya ava bûye. Çend hevdîtin û civîn we bi jinê beyanî re dîtine we xwe bi we daye we xwe bi wan daye naskirin û daxwazî we çi ji wan kiriye? Niha bêguman kar û xebatê me ev ne ji 2017 de dest pê dikî. Kar û xebatê me berî hingî jî hebûn. Berê Şingalê ve. Bi navê ez dikarim bêjim berê bi taybet paşî ewa karasata Şingalê paşî fermana 73 ya. Lê belê karê me bû berî hingî bêjim bi navê malê Êzidiya bû. Her heremekî bi navê mala Êzidiya kar û xebatê xwe da meşandin. Lê me taybet paşî yanî pêş ku komîsyon hat avakirin em bi navê jinê em bêtir têkilî xwe wan re çêdikin. Mesela li wê dê herema me Gîsin ew dibê Integrationszentrum heye yanî herema ku Kesê beyanî bînê bikê nav xwe û erf û edetê û welat bidê bi hev û kultura xwe, çanda xwe bi hev bidin naskirin. Têkiliyê me bi wan re gelek baş in û em bi hev kar û xebatê jî dikin. Ji dema pêş de yan em diçin cem wan yan ew tên cem me. Heta dema pêş de em karin. Hûn her du kultura bi hev din nas kirin yan bas yekê tenê xwazin bo din ya xwe bo bidin nas kirin ya we bihînin? Na em bin em bin wekî çawa em bêjin em bin wekî pir wekî koprî di pêşiya wextê ku ji bo ku milet bêtir hev din nas bike. Hem miletê Êzîdî ê Alman nas bike ê Alman Êzîdî ê milet yanî ne tenê wekî Êzîdî ye wekî wekî şexs wekî wekî ol wekî çand wekî kultur yanî tev bidê naskirin û bi taybet jî wekî jin jina Êzîdî çiqas qeweta xwe heye jina Êzîdî çiqasî karê yanî bêjim hetanî heger hetanî ku demek kêm dikin de jî ev derfet li pêşiyê nedabûnê lê niha hêdî ku evan derfet ew bi xwe li pêşiya xwe vedike û dixwaze kar û xebatê bike. Hetanî mesela me li herêma Gîsin me bi navê komîsyonê me sempozyum çêkir. Gelekî bi rastî gelekî ew xwe dengekî xwe yî pozîtîf da di nava miletê xerîb de. Ji ber ku kesên xerîb jî di nava me de hebûn ne tenê êzidî. Ji ber ku em dibêjin em dixwazin ew hêrsa bi jina êzidî re, ew qeweta bi jina êzidî re, ew daxwazê wê ku ji bo mafê însanetiyê kar û xebatê bike û ji bo hebûna xwe kar û xebatê bike, em dixwazin tenê wê wê hêz û qewetê jî bi kesê derve jî bidin naskirin. Belê. Têkilî we di nava û gotî, Ez bawer im Komîsyona Jinê Êzîdî ne rêxistina yekemîn nav Êzîdî ye, gelek rêxistinê jinê Êzîdî hene. Têkiliyê we bi hev dûr hene? Têkiliyê me ez karim vî awayî bêjim yanî em îro em bêjin kesê ku bixwaze bi me re bikeve têkiliyê me nas dike zanê em li ku na. Deriyê me ji her kesî re vekiriye. Ew jî wilo bêjin, ew jî ya bê kesê bixwaze me nas bike. Belê, wisa ye. Yanî bi rastî jî ke ez gelek cara qisûrî efû bikim hinekî axaftina te ez ê qut bikim. Gelek cara rêxistinê Êzîdiya em bînin. Her armanca wan yek armanc e. Ya wê bê Şingal, ya wê bê hevgirtina Êzîdiya, ya wê bes tu bînê her di dua berê wî li derk ye. Yanî sebeb çi ye? Madem hûn jinê Êzîdiyan hûn xwazin qîmetkî yanî karkî xwe di nava vê civakê de çêkin. Mesela çima hûn nayên ba hev ew bê ji wan pirsin ew bê deriyê me vekiriya, hûn bê deriyê me vekiriya bes em nabînin ne hûn derbasî we cem wan bin ne ew derbasî we cem we bin. Yanî sebeb çi ye? Na biray biray Sêvû ez karim bi rastî jî pirsin gelek balkêş in û ez ev hêdî bawer kim piçikî ew jî ji zirûfê Êdî ji nava çarçefa ku em bêjin tenê kar û xebata jinê jî derdikevin. Evana pirsin ma civakî ne, yanî pirsgirêkê civakî ne û pirsgirêkê ku em bi hezarê sala ev pirsgirêk tên ew ke yanî di pêşiya me de hene. Ji ber ku îro em zanin di nava civaka me de dema ku meriv vegerê dîrokê, meriv vegerê yanî paşeroja xwe Gelekî êrîş, gelekî hovane li hemberî civaka me hatiye meşandin û ji bona wê jî di vî di vî warî de jî gelekî kesên ew kin û bekohewan kirina nava me. Heta em bêjin karin bêjin bi navê êzdatiyê jî kirina nava me. Bi navê nizanim kurap û kurap keçapa jî kirina nava me. Yanî mînak ez didim. Ji bo ku nehêlê ku yekîtiya me çêbibe, yekîtiya Êzîdiya çêbibe. Gelek car ez bi xwe bi tenê fikirim dil vê bernama jî kî. Yanî Êzîdî heta bi axav girêdayî bûn hin baxliyê axakî bûn ê di baxliyê axakî bûn. Meselê eşîrtî jî te de dît fikrî vê eşîrê cuda fikrî vê eşîra de cuda. Îro ketîwarê siyasî em bînin fikrê vî siyasetmedarî baş xwe fikrê vî yanî heta bi ku hediyê mê karibin Em me got yekîtîkê çêkin, qedr û qîmetê xwe li ba partiyê Kurda çêkin yan li ba welatên tê jiyan bin. Heta Almanya bi xwe jî kî yanî deh cara dengê wan hatî guhê min bêjin bê em bajarkê Almana û em bînin neh yekîtiyê Êzîdiyana. Her yekîtê bi rengkî daxwazî ji me ke em nizanin kuja ji we ê ku rastî kê kujan ji we ê ku We gotî ne rastî kî yan kujan ji we xwazî arîkariyê bikî kujan ji we naxwazî em bînin û hemû jî dawa yek tiştî kin. Yanî xwazin heta bi kudê zanibin ke miletê me heta bi kudê timî gazin û bes we gotî praktîk nina. Niha rast e yanî bi rastî jî berî niha ji te neşko ez gotina xwe temam bikim lê tişt nabe. Çiqa pirs merî karî xeberdana merî zengîn bikê. Niha tiştik heye zanê. Ez dibêjim ez ê mînak bidim. Mînak di dewleta Almanya de yanî a niha çar partiyê desthilat hene. Ne her partiyekî fikrikî wî heye. Her partiyekî îdeolojîk wî heye. Her partiyekî ez bêjim ew planekî xwe heye. Lê belê di nuqtakê de tev diyekin. Di nuqta wexta ku hat ser mesela olî, mesela qewmî tev diyekin. Zanî? Bêje ji bona wê ez karim bêjim yanî em bi rastî jî em wekî em niha wekî Komîsyona Jinên Êzîdî ku girêdayî şêwirmendiya Êzîdiya li Almanya û eynî wext jî ew kar û xebatê şêwirmendiya Êzîdiya li Almanya karekî serbixwe ye. Ne karekî girêdayî ti hizba ye. Lê em dibêjin ew kes kesê ku di mala xwe de çi fikirî biparêzê ber biparêzê. Ev kes ji me li dijî wî wendina. Lê wexta ku hat ser mesela olî, hat ser mesela civakî, yanî em berî her tiştî em êzîdî ne. Ez, ez niha bêjim berî ku ez bêjim ez herim ez ê têkiliyê xwe, ez karim têkiliyê xwe bi her kesî re çê bikim, lê wextê ku ew li ser li ser pêşketina miletê êzîdî bê, li ser pêşketina ola êzdatiyê bê û li ser yekîtiya miletê êzîdî bê, ez ê xwe kêmî her kesî bikim, em ê xwe kêm bikin û ji wan re Em ê lingê xwe ber wan biavêjin. Yek din jî ez karim vê ser temam bikim. Ji bona wê yanî min nedixwest em hewqasî têkevin nava siyasetê. Belê belê lê ez dibêjim bi rastî jî ew kesên ku îro dibêjin yekîtî, ew kesê ku dibêjin tifaq, ew kesê ku dibêjin nizanim ber ew bikin, ew bi xwe fikrê cuda qebûl nakin. Ew dibê ew bi xwe ji bo yekîtiyê, ji bo tifaq û tebayiyê ew bi xwe tenê erê erê ew bi xwe yanî bêjim mesele ne mesela nizanim Elî Welî Eyşê Fatê ya. Mesele em bêjin di vir de hege em bixwazin ji bo yî ku em em me 73 ferman me derbas kirina û em tune nebûna Ji bo ku em hîn jî em tune nebin, ji bo ku hêdî em karibin em mîraseke ji zarokê xwe re, ji neviyê xwe re bihêlin, gere em hêdî ji warê gotina derkevin. Em hêdî ji warê di warê emel de em nêzîkî hev bibin. Em di warê emel de em nêzîkî hev bin, em bi gavê ew kesê ku dibêje yekîtî ber pêşî ew bê em destê xwe bidin hev. Em paşa me hêdî ye em ê karê xwe bidin meşandin. Belê me dîs bîn ba xwişka Ebîr. Xwişka Ebîr em xwazin zanibin civaka me xelkê me Efrînî li derveyî Ewropa. Yanî çi bêjim me got ser çi esasî û çi xetê xwazin meselen xwe nêzîkî Êzîdiyê me dinîn herêmê bikin û û got yanî karibin destê xwe bidin hev arîkarîkê bi ê wir bikin yan jî kêz bawerim niha Êzîdî me Efrînê gelek gelek bela bûna. Ez bawerim li herêma Efrînê kes nemaya. Ger li bin mabin jî di mala de ne car cara bi wan kevin têkliyê yanî bê newêrin derkevin. Hin jî bê Quran bi mala me vekirina û hin jî bê meselen ji derve min zarokê xwe re bêjin bê welaha gihana ji we pirsî nebê min Êzîdî ne. Yanî bi xwe bi wan ketime têkliyê telîfonê gelek cara. Keweg û keçik Êzîdî û dixwazin benga xelkê me yê Efrînê bi taybetî ya jina ne ku dîsa wek Şingalê li wan werê wek xelkê me yê Şingalê û miletê me ve çawa par bikin hem miletê me yê Êzîdî ve û hem miletê Ewropî ve. Niha pirsa te yanî bersiva min jî temamî dikim gotina xwişka Xweza. Yanî li vê Elmanya komelê me Êzîdiya hene û belavkirî ne yanî çar qulbê Elmanya. Û van sala 2017 de navenda me ya şêwirmendiyê li Elmanya Êzîdiya li Elmanya ava bû û gelek komel hene di bin sîwana bin sîwana vê navendê niha dijîn. Û yanî ez bila ez bêjim destê gişa gihaye hev ji bo ku deng yek be, kar yek be û pişta me jî ku yekbûn hebe, yekîtî hebe pişta me jî mekin. Belê. Yanî bi rastî jî kê wek me gotî di me xwişka Xansa jî kê re got civaka Êzîdî di qewl û beytê wan de heye bê çûn dîwana îlahî û tê de heye xweşî û şahî û serê her tiştî tifaq û tevayî. Yan di qewl û beytnî din de hene bêjî heka du bira kir tevayî karin çiya deynin ser çiyayê. Bes her em bînin çiqa dinya pêşî. Civaka me bêhtir ji hev dipaş kevin. Ne ku em xwazin moralê miletê xwe kêm bikin yan em wan dûrî ji hev bikin yan jî kê em wek gotî wan birîndar bikin. Divê bes ne tenê bi dev em bêjin. Îro hûn Komîsyona Jinê Êzîdî hûn karin meselen belevokê xwe derêxin me filan rojê Dawa me şirand ji filan komîta jinê Êzîdî re bersiva me nedan. Yan jî kê ûn karin hin civaka wan rûn daxwazî wan çi ne. Yanî heger ge siyaset ket nav mesela Êzîdî bi rastî Êzîdî wê gelek ji hev dûr kevin. Û me dît jî kê di bûyerê Şingalê de gava gel Êzîdiya qewimî dîsa behor bike dîs ê destê xwe bi hev di dirêj kirin dîs Êzîdî bûn. Li Efrînê Her wa bi wî karî dîs Êzîdî ne. Li vî welatî jî min dêhnê xwe dinê danê roj bi roj wed'ê me ber bi xerabûnî biçe. Keskî Êzîdî ge bêjê bê wela halê me Êzîdîya xweş e û em yekîtîya çêkin û em pêş ve çin ez bînim ne dirust. Ji siyasetmedara bigira, ji rewşenbîra bigira, ji yekîtiyê ji nav bigira yanî bi vê sîstema ge halo em Êzîdî ser meşin Em ber xerabûnê çûn û ner ber avûn. Divê em rastîk me hebê. Ber 20 însanê serrast bi hev re bin çêtir ji hezar însanê ku her berê yekî li derkê bî. Yanî serdema 21 ez bêjim jinê me Êzîdiya hatin firoştin. Xwişkê me li kolana hatin gurandin ji pêş çavê dinyayê ve wek adetê. Di dua nego wela sebeb çi ya? Em bînin ew kesê ku wan Pîrekê ge xizmetê wa terorîsta a kirin û we gotî tehde a li wa jinê Êzîdiya kirin, îro miletê me çi bi xweşkayî bi gula çê pêşiya wan û wan tînê bin deverê azad û wan û zarokê wan bin deverê azad û bi telvizyon û û di ser de jî ew hê tiliha hildina bê em hê hene em ê bimînin jîkê. Yanî gerek em Êzîdî wek mesela ew teyrik hebe jinê neama. Belkî tu zanî bi erebî çi ye xwişka min zanî. Bijnê teyrkê neama. Gava nêçîrvan dê pey heger ew betilî ew serê xwe kê nav reml bê bê yanî dara bê ew nêçîrvan nabînê ji wî werkirî nêçîrvan ji wî nabîne. Yanî vê sîstema nagem êzîdî bi ser heta bi ku dê li gor dîtina wa ev tiştê ku we li ber çav dîtin ji 2014 û vir de wê bi çi rengî yanî civaka êzîdî wê derbas bê û ev komîta we gotirî hazir kiriye li Almanya. Yanî dîtinê we wê çawa bin? Rast e. Ku em behsa pirsgirêka bikin û behsa astengiya bikin, bernama bi dawî nayê. Divê em behs bikin. Erê rê, Divê. Helbet, tekez. Yanî lê ku em behsa wan bikin em xelas nakin. Lê bila em hinekî nerîna me pozîtîf be û em dîsa berî ez temam dikim ser gotina xwe berî niha. Yanî berê wek te gotî jî em giş belavkirî bûn. Em heta niha jî belavkirî ne û dengê me ne yek e. Va hêviya me mezin e, wek min gotî navenda şewirmendiya Êzdî ya Zentralrat li Almanya ji sala 2017 de ava bûye lê ramanê wan hin ji berî wa çaxa de hebûn. Got em karibin çiqasî Êzidî hene dengê me yek be. Em kişa bîn bin li cem hev û em karibin bi hev re karkî bikin. Ji bo ku ew kar dirust be û karekî em karibin pê cina ava bikin. Em karibin miletê xwe bi jiyanê bidin naskirin ku dengê me yek. Û Zentralrat jî tiştên hene bi rastî jî hatî xuyakirin û me re dibîne jî ku gelek tişt bi ser xistiye. Wextê ku hikûmeta Elman rêxistinek hebe hikûmeta Elman here deriyê wan xe tişt pîroz ez dibînim û me bi riya sentralê ev tişt ser xistiye û ava kiriye. Belê. Yanî gerek e em em Êzîdî zanibin ke bi dihê diyaneta berî niha ji Êzîdiya gelektir bûn jî kî seba va kêmasiyê û va astangeya ser rûyê dinyayê heliya. Gerek em zanibin Îro heger ez çûm sibî tu jî tê herî, heger sibî tu çû ew jî wê herî. Yanî bi rastî jî kê civaka me ji va bûyerê me yê Şingalê qasî zirar dît fêde nedî piştî bûyera jî kê. Em xwazin hinekî ûn jî kê hewl bidin civîna şikesê cîlê nû hatî nofê pêkhatî carna ûn wan de'we kin ûn meselen. Komîta xwe meztir bikin caran û tiştî wiha kin. Yanî Êzîdî ne hemû gencê wan girêdayî ne mesela bi rêxistina bi heta bi rêxistina jî bi girêdayî caran we tiştî wilo kin. Erê ez karim bêjim ser ciwanê Êzdiya li Almanya li herêma Nordrhein-Westfalen gelkî kar kirine, zemînar çêkirine, bi ciwanên me dikin didin naskirin ka ciwanên Êzidî ji ciyarê re çi kirin ne bes tenê di Almanya de jî. Berî niha bi ez ne şaş bim meha 11 bû sala derbas bûyî ciwanê me Êzidiya çûn Georgiayê. Wek din jî li herêmê din jî ciwanên me Êzidiya em bêjim komele di wan hene û di nav hev de jî hevdu dibînin û kara dikin û zemînara dixin û diçûn tên cem hev jî. Belê. Spas. Xwişka Xansa em dixwazin bîn ba te. Li gor dîtin û nerînê te ev komîta jinê Êzîdiyên Almanya meseln gelek kar û xebatê hûn dikin gelek cara û te gotî hûn ji malê xwe derkevin va rê dûr in dûn ber xwe. Ew hêzê ew hêza gihêlê ge meselen tu karê xwe yî malê prîvat bihêlê û terê civînkê meselen ji civaka xwe re çêkî. Gelo civakê tu çawa bînî li hemberî xwe yanî hestê wan ji we re çi ya? Birayê Sêvo ez bawer kim berî ku ez derbasî pirsa te bim ez dixwazim ji ber ku berî hingî ji te gelek pirsê balkêş kirin. Ez dixwazim gotina xwişka xwe temam bikim û di wê hêlê de zew bikim. Niha em dibêjin berî her tiştî gotinek heye dibê însanekî ku mala wî tune bê nikarê sitarê bidê ser kesî. Sedî sed. Ne wexta ku mala te tune bê tu nikarê min bistirînî jî tu nikarê stara xwe bidê ser min. Ji bo wê ez dibêjim ew kesên ku dibêjin ji bo êzdatî û ji bo ola êzdatî û ji bo wekî berberî her kesî her yekî ji bo xwe bikê xwe baş xwe pêş bixê, xwe azad bikê, xwe zane bikê û karibê însanê der û dorê xwe jî bi xwe re pêş bêxê. Yek. Ya di doa tiştekî gelekî balkêş bi rastî jî te anî ziman. Niha ez di wa di got bi cîkî de ez ne bi te re ma ku dibêjê yanî bi awakî dibêjim ji xwe çû em hên em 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 ji rola qurbana hêdî min derkevin. Em ne mihê qurbanê ne. Û di bawer dikim di ewa di piştî fermana Şingalê de hêdî gelek însanê ku derketin ev tişt yanî bi awakî şikere ba kirin ku em hêdî em ne mihê qurbanê ne û em ne qurban in, em gereka dengê xwe bigihînin însanan, dengê xwe bigihînin dinyayê, heger dinyayê çavê xwe digirê em gere çavê wan vekîn, heger dinya guhê xwe digirê gere em guhê wan vekîn ku dinya naxwazê yekîtiya me ava bibê, Gere em yekîtiya xwe xurt bikin û hege dinya na bijim kesên ku naxwazin ku em bên ba hev û em ji bo xwe kar û xebata xwe bikin, em gere kar û xebatê bîlheks tersê wê em kar û xebata xwe bikin û em xwe wan însana wexta ku dibê şixulkerê xwe ba mehbûbê dilê gundî û cînarê xwe ba. Zanê ya gotinek bav û kalê me heye. Yanî wekî wexta ku em kar û xebatê ji bo xwe nekin, em nikarin xwe bi der û dorê xwe jî bidin qebûlkirin. Wexta ku em kar û xebatê ji bo xwe, ji bo hebûna xwe, ji bo nesîla nû em kar û xebatê xwe nekin, em nikarin ew jî bikin. Yek ya di do gotinek dîs pirsek gelek balkêş, ez niha ka bêjim berî her tiştî ji xwe ez bêm ew ev xwîşk û dayikên me ev ê ku ev pênc sal a yanî nêzîkî pênc sal a di destê van hov û hov wehşa de bûn. Yanî heta merî nikarî bêje heywan ji ber ku heywan ji wan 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 ewtir in. Ji wan bi xîrettir in, ji wan baştir in, ji wan bi rûmettir in. Zanê ji bo wê ez niha nav ez niha nikam nav li wan bikim. Ew dayikên me ku di destê wan de û dîsa jî piştî niha paşê ku bê 50 kesî ku xeber ji me re hat gotin ku 50 kesê ku serê wan jê kirina û wekî çopê da avêtin serê tinga bi rastî jî em gelekî em em pê têşin. Lê ez ez bi rastî jî ez dibêjim ew însanê ku dibêjê ez bi xîret im, ew însanê ku dibêjê ez bi şeref im, ew însanê ku dibêjê ez êzidî me ji bo êzdatiyê hema gereka van tişta li ber çavê xwe re derbas bikê û bêjê ez hêdî qebûl nakim. Lê ez pirsik din jî ez karim ez yan wek pirsê jî bikim ku ji miletê xwe wextê ku em dibên berî her kesî ez em em li xwe ew bikin, ez kesekî şermezar nakim. Ez dijmin şermezar nakim. Ji ber çi? Ji ber ku navê wî li ya dijmin a. Lê belê ez dibêjim gere em ji xwe pirs bikin, gelo em çiqasî li xwe xwedî derkevin? Gelo em çiqa dengê xwe bi dinyayê din ew kirin? Em yan jî ew kesên ku dibêje ku derdikevin dibê wekî ku tenha jî anî xwe anî ziman dibê em şte em ev tiştê ku cehş dikin ne tiştê misilmanetî ye. Çend jinên misilman e kurdên misilman hatin gotin yanî sersaxî dan miletê êzîdî. Çend jinên misilman derketin kolana ku ew em werin em jî bi we re. Yan jî wexta ku em derketin çend jin çend jin çend misilman yan jî bi mer derketin ne me re jî derketin ku ev tiştê ku cehşkê ne tiştekî ji gorana misilmanetî ye, misilmanetî ye rastî ev a çiqasî bi me dan naskirin. Yanî mixabin. Ya din li ser pirsa te yanî ez bêm wexta ku bi rastî jî îro em hege em em ji bo xwe em tişkî nekin Zanî? Em nikarin ew bikin. Ya din ya herî girîng ez karim mînakê bidim. Bi çawa pêşketin di nava miletê êzidî de çêdibê. Çawa yani guhertin di nava miletê êzidî de çêbê. Em dixwazin wekî jina êzidî em dixwazin bibin deng, dengê wan kesê ku hêdî ne di nava me de ne nikarin dengê xwe bigihîjin dinyayê. Zanî kar û xebata xwe em bi wî warî de em bidin meşandin. Ya di doa em bêjin hege mînaka biçûk ez bêm wexta ku civîna civîna mezin ya şêwirmendiya Êzidiya çêbû bi rastî jî ez ya destpêkê jî di nav de bûm ez ya vê ya vê taliyê jî ez di nav de bûm. Yanî min di wir de dît çiqasî guhertin di nava miletê Êzidî de çêbûna. Li ser mistewak herî bilind Wekî ew yan dîskosyonê ku dikirin, pirsê ku dikirin, ew diyaloga ku bi hev re danûstandin û eynî wext jî em dibêjin wextê ku kar û xebata me ew negira yanî fêkî negirta ew hewqasî jin jî nedihatin naketin nava santraratê. Belê. Têkilî we ê Komîsyona Jinê Êzidî bi Wek xwîşka Nadiye Murad re yanî Ferîde Ebas wan re nav kesî ku meselen ji destê DAIŞ derketîn û gotî bi navê jinê Êzîdî ya li Parlemanê Ewropî yan li Parlemanê Elmanî di xeber din. Têkilî we bi wan hene? Yan wan destxweşî li we kiriye li karê we tiştin ji we re kirine? Belê yanî bi rastî jî li ser mistewa herî girîng jî têkilî hene bi her gelek xwîşkê me re yanî kesên ku navê wan ne diyar jî gelek têkiliyê me bi wan re ne. Hetanî ew kesê ku hatibûn yanî vatin Vitubek me bi xwe wekî komîsyonê me çû me ziyaret kir me bi wan re ew kir lê belê me neda ser Facebooka. Zanî me ew kir ya di doa me ew ku ew komis sempozyuma jina ku me li Gîsin çêkir wekî xwîşka Ferîda hat yanî şexsen hat tevlî bû û alîkarî bi me re kir yan piştgirtî kir û hem wek yanî herî wek min got mesele ne yeka ne di dona mesele bi seda îro qîz û keçê me derketina ku dengê xwe dikin lê belê ez karim vê jî bêjim yanî em şivan bê pez nabê û pez jî bê şivan nabê yanî tev jî kesekî bi şexsê xwe nikarê tişkî bikê û ye şivan yan pezekî bê şivan jî nikarê bimeşê. Belê. Civîn ez barim civîn li ku heye li pêşa rojê hevdehê me civîn yan meş ez barim ya? Civîn e. Civîn e na? Li Kassel e na? Barim xwişka me karî bêtir ew bê ji ber ku di herema wê de ya di mala wê di mala wê ya wan êzidiya de. Xwişka Ebîr civîna we ser çi esasî ya hevdehê heyvê bê çêkirin ser gotûbêjayê ser çi ye bi taybetî? Yan mewdû'ê wê. Bêtir ser jina taybet û jina êzidî bi taybet. Belê. Li ser wê me civaka xwe çêkir di heştê azarê derbas bû. Roja jinê cîhanî bû. Me jî got em dixwazin tiştekî taybet ji bo jinê êzidî çêkin yanî û wek min got piştî gava çû rêxistinê Elman jî da me di hazir bibin. Em dixwazin wan bidine naskirin ka jinê êzidî çi de astengiya dikişîne, daxwazê wê di rojê pêş de çi ne. Belê derveyî civînê we û carinan hev dicivin meseln zarokê xwe hûn hev didin naskirin yan malbatê xwe yan we gotî eyd û erefat e hûn bi zarokê xwe re pîroz kin tiştî wiha ye li ba we. Erê. Li her herêmekê tevî wek min gotî komele hene û komele jî bi kar û barê xwe radibin wek fêrbûna ser fêrbûna olê a qewla û dua dibêjin. Li her komeleke heye ya piraniyê komela bila ez bêjim. Yanî ez ser komela xwe bêjim komela hevgirtiya Êzidiya li Almanya li herêma Andernach ew herêma Rheinland-Pfalz. Em heftî bi heftî zarokan didin fêrkirin him zimanê dayikê û him jî ê olî. Wek din jî cejnê xwe jî em bi dar dixin wek cejna Êziyê, wek cejna Çarşema Sor û cejna Xidrilyas jî, cejna Cimayê jî em wan her cejna bi dar dixin û Ji bo ku ev ciwanên nû, nifşê nû ku li Ewropa mezin dibe, kultura xwe nas bike, çanda xwe. Belê cejnên heye li gor zarokê û mesela cejnên li ba me hebû zarokî yanî a derbas bû me nizanîbû maneyê wê çi ye û wan cejna zarokî xwe şerh kin çi ye meselen cejna Xidil Yas û Xidil Nebî çênabî meselen Li ba me çi nabê goşt têt bê çêkirin yanî belê bêjinî bêxûn a. Erê ne bes bi zimanê dayikê jî em zarokê xwe bi wê tiştî didin fêrkirin wan re şirove dikin lê bi zimanê elmanî ji ber ku hinek hene mixabin zimanê wan. Belê komîte we ya Komîsyona Jinê Êzîdî xala herî esasî we gotî tê di wê çi ye yanî bernamca wê ya herî esasî? Belkî xwişka Xesna karibe bêtir li ser vê biaxive. Belê. Tedî ez ne ji zû de bi teve navenda şêwirmendiyê Êzidî Almanya Belê. bi vê destpêka salê Hilbijartin çêbûn ez jî bûm cîgera serok. Ê baş e çawa tu tevlî bûyî tu nizanî xala wê esasî çi ye? Ji ber ku xwişka Xensa ji destpêkê de nav wan de ye û ez jî hîn carkî tev civîna wan min bêtir ew karê li ser vê tiştî biaxive yanî feretir. Ê belê min dîs bêjim xwişka xwe xwişka Xensa ez vê pirsê ji te kim. Ya xala esasî yan xalê esasî nava komîsyona jinê Êzîdin de çi ye? Hûn bêhtir jinan hev kom bikin yan we gotî bêhtir hûn jin karibin civakê bi rê bibin dikare hinekî bi lê xwe ya Niha ez karim vê qotayê ji te re bêjim xala esasî ji bo me ji bo hem komîsyona jinên Êzîdî hem jî ya yanî şêwirmendiyê ku em karibin em bibin dengê her kesê Êzîdî. Yanî em karibin wekî ku em çawa em bêjin em li dewletik Alman in, li dewletê biyanî, dewletê diyasporayê, em li diyasporê dijîn. Ji bo wê jî tişkî herî girîng niha em bêjin ew îmkanê ku îro li vê derê destê me de, em wan îmkana karibin. Em niha di hêla di hêla çandî de em azad in, di hêla olî de em azad in, di hêla fikir de em azad in. Em karibin van her sê nuqta Birê min, em bikin xizmeta ola Êzdatiyê û em karibin berî ya dij wekî komîsyon em karibin van her sê xala bikin xizmeta jina Êzîdî û wekî ku em zanin jî li bi taybet li Ewropa gelekî xwîşk dayikên me bi taybetî xwîşkên me yê ku yanî bi rastî jî hê heger hem ji hêla malbatî dibê hem ji hêla civakî dibê gelekî neheqî jî li dijî wan tê kirinê Ku em karibin dengê xwe bigihîjin wan, ku em yanî ew bi xwe gereka xwe pêş bixê, xwe bi rê ve bibê û li heqê xwe xwedî derkevê. Yanî azadî ne ku ez bêjim azadiya şaş em fam nekin. Azadî ku em karibin em hurmetê ji hev re bigirin. Azadî çawa ez bêjim ez di fikrê xwe de azad bim, Ez hurmeta hurmeta xwe hizkirina xwe ji zilamê xwe re bidim nîşandan û heynî wext jî ez çawa hurmetê jê re didim nîşandan ez wê hurmetê jî bihêlim ku ew hurmet ji min jê re bê danê. Belê dil ve civînê we de meselen gava dawet şahiyê zîdiya çêbin yan dûrva de şûn çêbin wextê hûn civaka xwe bînin hûn fikrê xwe ji wan re bêjin. Belê em li em em perçak ji civaka xwe ne birê min. Belê. Em perçak ji civaka xwe ne em nikarin xwe ji civaka xwe qut bikin û em nikarin. Fikrê xwe ji wan re bêjin. Belê belê em dibêjin wekî serê gotina xwişka xwe jî em mesela em bêjin anha berî bi heftakê me li mala Êzidiya Gîsinê me wekî hem bîranîna wan xwişkê xwe kir Eynî wext jî yanî me got yanî gere em hêdî em karibin bêtir fikrê me ev e em li xwe xwedî derkevin, em li hev xwedî derkevin. Bi rastî jî hege merê merê li xwe xwedî dernekeve merê di nava vê behrê de winda bibe. Niha pirsik hat kirinê bêjim çawa te got ser ser vê pirsa ta dijî em berê li welat ji me re digotin dema ku em zarok bûn digon Eyda Êzîd, çarşemba serê Nîsanê, nizanim Xidilyas û Xidilnebî yanî yan jî digo em êz em Êzîdîna temam me wisa me qebûl dikir ji ber ku alternatîf wekî dê tunebûn ji me re. Yanî çawa dayik û bavê me ji me re digot, me wisa jî me qebûl dikir û me da meşandin. Lê belê em li vê derê em li welatê diyaspora zarokên me heşt heta di mektebê wan de dimînin, di medresê wan de dimînin. Wexta ku em bi wan nedin famkirin êzdatî çi ye, ola êzdatiyê çi ye, erkê êzdatiyê çi ne û mehna eyd û erefatê me çi ne, ew zarok ê roj roj bi roj me dûr bikevin. Bi rastî jî ev tiştekî yanî rastî ew a. Bes bi rastî jî ke gelek cejnê Êzîdiye tên pîrozkirin li vî welatî ne. Exleben di nav Êzîdiyê me çêlka de jî tî. Batizmî em bêjinê de li bihar herêma we jî çêkê. Yanî geleke jê kiriyo ku Weihnachtna Almana ra. Carna ser va tiştê hal û Komîsyona Jinê Êzîdî hûn hewl din ke mesela hûn gotûbêjê bikin ser şaşîtî û tiştê di nava civaka Êzîdî derbas bê û gotî bi taybet dê kesê her nêzîkî zarok e, kesa her nêzîkî zarok. Carna wekirî nav bernama xwe ya nav programa xwe ke hûn gotûbêjê bikin ser va tişta. Ez karim yanî ji bo xwe ez em vê tiştiyê bêjin yanî wekî mala Êzîdiya Gîsin li ser van xala gelek cara hat sekinandin û ew dikin hurmeta me ji her kesî re heye ji hurmeta me ji her olê re heye ola ku zilm û zorê li min nekî. Ya di doa jî ez bêjim ji ber ku gelek cara me li ser Facebookê jî dibîne dibê nizanim em pêş ketina wisa bûne ji hêlekê ve perçê piyalî deynin ji hêla diva jî dara Weihnachtê deynin. Vana tişkî ez fikrê xwe ji wek şexsî tişkî gelkî şaş a. Ewana dara Weihnachtê ti helaqetê xwe Çi bi hurmetê din welatê Min got yanî min got hurmeta me heye lê Ji ber ku gelek cara xwişka Xensa biboriye gelek cara ez dênê xwe dim qewl û beytê Êzîdiye tiştê herî giring lê tim û daîm ge qewl û bey ge qewl bê yan beyt bê xelas bê silavê li axa ku lê jiyan kê. Bêguman. Yanî gelek îhtîramê dê wê axa gelê jiyan kê. Heger li Almanya bê, heger li Amerîka bê, gel ku tu nabê li filan welatî a bê silav li axa em lê. Vê ez bawer im belkî ji vî alî ve ji alî wek tu bê saygiyê ve rêzgirtinê ve he gelek ji me dara Weihnachtê deynin. Min negotibê wela em niha zarokê xwe mieliman ne Weihnachtê ez diyariya ji wan re nakirim. Bes bêjim ya me batizmiya wan jî wilo fêm kirin û batizmiya me Ya, ya. dişin. Dubare birê min Yani qesda min dixwazim vê bêjim ke meselen we gotî dayikê me xwîşkê me bêhtir nêzîkî zarokan e. Belê, belê, Terbiye bawer bike terbiya malê 75% ji dayikê dest pê kê ji ber ku çimkî bav wext nina timî şixul e yan jî kê ji derve ya yan jî kê kêm bi zaroka firotinê. Yanî zarok gava gebê her neh mehê pêşî jî kê gotî milê dayikê vê heta salkê jî kê bêhtir henaneta zarokê jî kê zerfê ser vê esasin ku me ûn nava xwe bi xwe de ûn ser va tişta minaqeşe kin ji ber bi rastî gelek tişt di nav me Civaka me derbas bin em erf û edetê xwe yî berê min ji bîra kin. Niha dubare birê min dubare min got yanî bêguman hurmeta me ji her derê re heye û em nankoriyê li ti devera nakin de ciyê ku axa ku em li ser bin. Û ji bona wê jî em di vî warî de jî gelekî gelek cara niha di mala Êzîdiya bi xwe de karekî bi rastî di vî warî de karekî gelekî pîroz tê meşandin. Ku karibin em bên çawa em karibin dost û hevala ji xwe re çê bikin. Wexta çixa em xebata xwe pêş bixin em ê hewqa dost û hevalê xwe jî ji xwe re zêde bikin. Lê dîsa dubare ez dibêjim eyd û erefatê me hena kekê min ew helaqetê xwe Tune ye ku em herin tiştê dinî xeyrî vê erf û edetê xwe ku wekî çawa me ji bav û kalê xwe, me ji dapîrê xwe ji me aniya em em vêna biguherin. Zanî ev tiştekî gelîkî ew a. Ez mesele tiştin hena ez bêjim erf edetê me rê û rêtibê me çin a û yê yê welatê ku em lê çin a em karin çawa em karin bêjin em bi hev ra karibin ji boy ku li zitê hev kar bikin em karin çawa karin bidin bin meşandin ew tiştî Xwişka Xwişka min dixwaze bêjî. Dixwazî tişta ji min xwest pirsa kerem ke bêje zî paşî pirsa xwe bikim. Wek Komîsyona Jina me gotibû em ê em rûniştin û dixwazin çê bikin û wek din jî têkilî di navbera me de hene. Me got em ê di vê salê de hinek di planê me de yanî wek te gotê me got em ê zemînara bi dar xînin. Her carekê em ê tiştekî xwe hazir bikin û ji hemû nifşa jî em dixwazin hazir bibin û him jî şûrve bikin miletê hazir em jê re bêjin wek te gotî şaşîtî li ku de hene a rast bi çi ye û bi vê rengî jî wek te gotî dê wê bere zaroka jî fêrî wan bike ji bo ku ev nefşê nû derdikeve Zanibe rastî û nerastî çi ye di ola xwe de. Belê. Derveyî civîn û semînarê û di rêya Facebookê û Twitterê hene bi xelkê me Êzîdî re ji ber gelek hene meselen Êzîdî me li Awustralya hene, li Emrîka hene, li Kanada hene. Nikan meselen tevlî civîn û semînarê we zendî bibin. Bername ku wilo heye di rêya înternêt re yan Facebook yan Twitter yan tiştî wiha ne. Ev bêtir wela Facebook de dî belav kiriye bêtirî Twitter û tiştê din. Facebook yanî mesela em çi zemînara çê dikin em wan bi vîdeo dikişînin û dadixin ser rûpela xwe û ti Zendî ne ne bernamê we hene. Heya wela niha me ev tişt çê nekiriye. Ji ber bi rastî jî ki Facebook yanî gola gelkî mezin lê zê. Lê bêtir wextê zemînar çê dibin him wek şîrovekirî bi nivîsandin. Yan jî bi vîdeo em belav dikin ser rûpelê xwe û pir jî reaksiyon tê ji derveyê Elmanya. Yanî em bêjin ku ji temamî cîhanê pir pir reaksiyon tên yan jî pir caran jî alîkarî hatî xwestin û li gor îmkaniyatê her malikê dikare bi çi alîkariyê bike qusûr bû. Belê arîkariya wî madî ji alî neftê kirin yanî ji aliyê hikûmetê û rêxistin tiştin ji wir tin arîkariyê kin piştgirtiya bikin. Hikûmeta Elman van nayê lê tenê jî Xwe bi xwe. Xwe bi xwe de ev dî nav xwe de. Belê. Xwişka Xins ez bawerim min zû de tu li Elmanyayê we gotî tu jiyana xwe li welat jî kê hinek derbas kir û ji ber behra bêtir jiyana te li vir derbas bû li Elmanyayê gezer. Dîtin û nerînê te de Civaka Êzidî exleba ji aliyê jinê ve ji wextê tê bîra te heta niha yanî pêş de çûya yanî sekinî maye yanî gavnî baş dana. Niha bi rastî rast e demek dirêj de ku em jiyana xwe li Ewropa didin me taybet li Almanya didin meşandin ez karim ji te re bêjim pêşketinek herî mezin heye. Wekî çawa jin, çawa civak guhertinê mezin tê hena. Lê bawerim ez karim vê bi awakî yanî ew dilekî fereh ez karim bibêjim xebata me heye lê xebata me nayê wê mehnê ku em bêjin ew pêşketina me ku miletê êzidî pêşketina wan ku heyî em bêjin temam em gihîştin yanî hetanî vê derecê û em ê ji vir de bisekinin. Jiyan dest pê dibê. Jiyan çawa dewa berdewam dikê. Gere em jî bû wî warî de em karibin her çiqas jiyan berdewam bibê, her dewr tê em karibin xwe bi dewrê re biguherin û em xwe bi dewrê re pêş bixin. Yanî ew tişkî gelkî ya wa. Ya din ez karim bêm Nuqtakê bînim ser malê Êzidî ya ez dixwazim yanî ji her wekî ku te got te got 75% terbiya zaroka, terbiya malê ji dayikê tê. Ez karim bêjim a niha di warê hazir de di warê di vî warê ku em tê de 90% terbiya dayikê gelkî girîng a. Ji bona wê jî dibêjin dibê zimanê dayikê. Yanî ji bo ji bo bo tişkî ew negotina zimanê dayikê. Ji ber em dibên heger dayik karibê zarok xwe terbiye bike li gorana erkê xwe, li gorana erf edetê xwe, bi zimanê xwe ew zaro ê siba karibin bibin mîmarê jiyanê. Yanî ew gelekî bi rastî girîng e û di malê me malê Êzidiya jî gere em malê xwe wekî Em wekî ew nebînin, wekî çawa em bêjin em ê herin wê derê şahiyekê çêkin vegerin. Na, malê me wekî ku em zanin hetanî niha ola Êzdatiyê. Tim bi dev hatiya belavkirin. Yanî ti ew derfet nedana me ku em her tiştî ji xwe re binivîsîn û her tiştî karibin yanî çawa hatî nivîsandin her kes wê goranê bimeşînê. Em yek cihkî me yê pîroz heye. Şinga lalişa me heye. Mixabin em li her çar em li tevayê dinyayê belav bûne em tev nikarin herin lalişê. Em tev nikarin çawa wextê ku me xwest em herin Lalişê, lê em ev malê ku li hatina çêkirin li Ewropa û li Alman bi taybet li wekî deverê din jî hene, ev mal ev çawa wekî ku Yahûdîkî zenagoga xwe heye, çawa yekî Xiristiyan bêjim kilîsê xwe hene, dêrê xwe hene, çawa yekî misilman bêjim diçê camiya xwe rojê înê, gere em Êzidî jî hem jin hem zaro hem mêr hem gênc her kes jî gere bêjê ev jî wekî Malek ma pîroz e, malek ku ez herim karibim li wê dê erf edetê xwe ez pêş bixim, ez karibim xwe hînî ola xwe bikim, ez karibim tiştê ku ez zanim jî ez bidim kesê din. Belê bi rastî jî yanî saet xweş li go ji bona dîtin û nerînê te vî cih ê miletê Êzîdî bi rastî te'bi gelek gelek mezin ji wan re. Ji ber ev miletê di meselen kesê Yahûdî li welatê wan jî kî hemû tiştê wan serbest bûn yanî Xelkê me yî misilman wilo, xelkê me yî xiristiyan wilo. Ceyê me êzîdiyan nebû. Ya niha zarokê me mesela malik êzîdiye li Bîlefelta ez bawerim zêdeyî nebê nebê 7-8 hezar zarok li Bîlefelt û vê çewrê hene. Ji her 7-8 hezar ez bawerim belkî ededa nakê 60-70 zarokê geçin dersê olê bînin. Qeweta herî mezin ji malbatê ye ga meselen ji dayikê ye exleba ga bihêlê zarokê wan fêrî va tişta bibin. Belê xwişka Ebîr hêdî hêdî ez bihorim giştina dawiya bernama xwe pirsa te yî dawî û daxwaza te ji kanala Laliş TV çi heye? Li wek daxwaz pirsê min tune lê daxwaza min ku em karibin dengê xwe dengê rastiyê bigihîn milet. Belê. Yanî ku wextê em bernama çêdikin divê roja îro medya rola xwe mezin dilîze. Bi riya televîzyonê bi riya ev medyayê hazir e li vê rojê de. Em karibin gotina rastî bêjin, tiştê rastî derxînin ji bo ku milet riya xwe rast nas bike. Belê. Xwişka Xensa gotina te yî dawî û daxwaznê te ji Laliş TV hene? Belê yanî em dîsa em bêjin dubare spasiya xwe dikin ku îro ev derfet wedan me ku em bên vê derê em dengê xwe bigihînin miletê xwe. Em gelek jî kêfxweş in. Da wekî bêguman ez zanim ku kar û xebatê medya gelekî ked jêr divê, zor a. Ji bona wê jî ez bêm em kar em em daxwazên me yanî hêviyê me ew in ku medya êzîdî ya bi rastî jî bibê dengê êzîdî ya û karibê bersiva yanî karibê bersiva êzdatiyê bidê, karibê bêjim xwe bigihîjîne her êzîdiyekî bêyî ku ferqî û mêhliyê bikê. Ew daxwazê me ji medya êzdatiyê hene, medya êzidî hene ya ku bi navê êzdatiyê vî karî û xebatê didin meşandin. Laliş TV jî bêguman yek ji wan e. Û wekî din jî ez karim bêjim bi rastî jî yanî hege ku îro em miletê êzidî em em nekaribin em li xwe xwedî derkevin, kes li me xwedî dernakeve. Em daxwazê min dîsa hene ji bo miletê me ku ev zarokên me ev ê ku ji destê van xwedî nenasa derketina, ji van destê va hova derketina ku karibin lê xwedî derkevin û mixabin ku em bêjin hê nêzîkiya 5 sala gelek miletê me hîn di çadira de ya, hîn li derbedera, hîn bê çarena, hîn bê ew in. Ku em karibin bêtir li welatên Ewropa em dengê van însana bidin bidin bigihîjin her kesî û guhê wan hewqa aciz bikin hetanî ku dengê me bibihîzin û ya di duwe jî em karibin ku em tifaqa xwe ne di gotinê de ne di gotinê de birê min em di emelê xwe de Di hemelê xwe de tifaqa xwe xurt bikin û karibin bigihîjin her kesî, êzîdiyekî, jinik bê, gêncikî, mêrikî, kalepîrekî, di kî derê de bê em karibin xwe bigihîjin wan û em kar û xebatê xwe em xurt bikin di wî warî de û em bibin bersiv ji pirsgirêkê xwe re û em bibin derman ji derdê xwe re. Kes derdê me derman nake ku ne em derdê xwe derman bikin. Belê em jî gelek gelek spasiya we kin. Bi rastî jî yanî kanala Laliş TV wextê eger roja pêşî dî jî ke me têt kar kir me soz da çi kesê Êzîdî ge bixwazê heta siyasetmedarê partiya jî re bin ge werê fikr û ramanê xwe bêjî lê di warê êzdatî de Em ne li dijî tu partiyan e, ne li dijî tu fikran e. Armanca Laliş TV jî ge ew e giharim karibin bi gotî di rêya Laliş TV re em hal û gotûbêjê di neqeba miletê xwe re bikin û hêviya pêşerojê ji wan bikin, xweşî û azadî ji heme aliya ve ger kêmasîn derbas bibin jî kêmasî hev di bi gotî serrast bikin û Em hev di bilind bikin û destê hev di bigirin û hev di bibin cihê azadî. Belê temaşevanê hêja û delal hêdî hêdî dîsa em giştin dawiya bernama taybet ji ekranê Laliş TV. Mêvana me xwişka Xensa Otaj û Ebîr Elî ji Komîsyona Jinê Êzîdî yên Almanya heya bernamekek di xeleka di bimînin di xêr û xweşiyê de spasîke taybetî bo hevkarê me War vîdyo Aras Derbas û silavê hunermend Xelîl Derbasê bo derbas bo hemî temaşevana bimîd xêr û xweşî de. Dem baş.